Li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûn di navbera hêzên rejima Esed û çekdarên Daişê ji alikî ve û ji alikî din ve di navbera hêzên yepekên bi ser partiya PYD ve bi piştevaniya hêzên Sanadîdên bi ser Hoza Şamer ve û çekdarên Daişê ber devamin. Û pêgehên çekdarên Daiş ji aliyê wan hêzan ve hatine dorpêçkirin. Hat raghandin ku hêzên yepekên bi ser partiya PYD ve girtîgeha zarokan ya bajarê Hesekê ji destê Daiş derxistin û hemûriyên wê navçeyê kontrol kirin. Her wiha hêzên navbûrî, karîn pêgehên çekdarên Daiş li taxên Neşwa, Xwêrana Başûr û Meydana Banorama dorpêç kirin. Her wiha mesakin Dubat û avahiya Resafa û bi vê yekê bajar ji hemû aliyan ve ji aliyên hêzên yepekên bi ser partiya PYD ve û hêzên Sanadît û yên rejimê hatin dorpêç kirin. Li aliyekê din hêzên Sanadîdên bi ser Hoza Şamer ve bi alîkariya hêzên yepekên bi ser partiya PYD ve karîn navenda elektrîkê ya nîzîkî girtîgeha zarokan ji destê Daiş derxin. Û piştî wê yekê, careke din çekdarên Daiş hewl dan bi rêya otomobîleke bombekirî êrişî wê navenda elektrîkê bikin. Lê ew êriş hate têkbirin û hîn şer û pevçûn li wê navçeyê ber dewamin. Li gundewarên başûrê bajarê Hesekê jî hêzên yepekên bi ser partiya PYD ve gundên Soda û Abda kontrol kirin. Û derbasî başûrî taxan Neşwayê Rojavayî bûn. Her wiha êrişî bazara Sewalan kirin û meydana Basil el Esed jî kontrol kirin. Û dorpêça pêgehên Daiş li taxên başûrê bajêr bêhtir kirin. Li aliyekê din rêxistina Daiş Seqa û Bahoza Tozkiriya li bajarê Hesekê îro peyda bûyî ji xwe re istixlal kir û êrişî taxa Velatê Sor her wiha gundê Felaha kir û hewl da rêyeke aram ji çekdarên xwe re di navbera taxên Xwêran û Neşwa de peyda bike. Lê balafirên rejimê karwaneke çekdarên Daiş bombe baran kirin û di encam de 22 çekdarên wê rêxistinê hatin kuştin û ew pêşveçûna wan hat têkbirin.